De anika jî Îdirê de eraziyê enî pir deşta Îdirê de destê Heçamoliya Kerîm Begliya de ye. Kerîm Begliya hema hema 30,000 dagar erdê wan e kumkan e. Navê wî kevn Milo e. Çamoliya me jorîn 20-25 hezar dagar e. Çamoliya jêrîn ew jî 15 nêzîka 20,000 dagarî ye. Xwedê Kurmancê Îdirê heta sala 1991 92 jî Îdirê da kole û sada yê serê xwe ser xwe digirt qarşî dewletê qarşî ecema disekinî özellikle her çamurliyûn yekî ji Redkayê Panîgê Erciyûn. Ya eva ya bölge bile mesela Çamurlu'ya ilk Çamurlu'ya delmiş kiriye. Ah ilk delmiş kiriye xwe ji Celîlê kalkê me hatiye çêkiriye axlê heriyê va çêkiriye kiriye qişle em Panîgê dawine Elîcanê dawine Hexvêsê dawine Embaretê dawine em Çamurluya. Celîlê kalkê me tê wê derê çaxmiş dike çünkü got kes newrû biçiya wira got wira Cerda İranê da temaşa pezê millet girt da pêşex şivan dikuştin dibirin. Ya du hewkurê Celîl hewne navê yekî Ahmed ye navê yekî Emer ye. Got herdik jî zehf nîşancî hûn gula çi bavîtana gula ana got boş nedişû. Evana çaxê tênê hindera Qere Hacîliye wê derê delav hewiye sazlix ye giz zehf sazlix qamîş ye. Sada wera cîkî heyana xwe gihandiye avê avxariye. A evana çaxê tênê pezê xwe berva wî delavî tînin pezê xwe av din. Ew çeta İranê jî walî avê nav sazlixê de xwe veşartiye pez bê ser avê gula bernê şivana bikujin pêz hindin herin. Çaxêk evana tênê pêşiya pêz kêrgûşkek radiwe. Emer diçe ser kerê tivinga xwe dide na tivinga milî wî dawiye tivinga xwe dide ça davêje wê kêrgûşkê dixe ewa kêrgûşka dikeve. Paşiyê dengê vê gulê kêrgûşek jî paşiyê direve. Ahmed jî ça davêje wê kêrgûşkê wal digerîne. Ew çete nav sazlixê çaxê dûne quro dê evana kene dê herek tek gule kavîtin herekî kêrgûşkek wal gerand. Dibê erê yekî cêloyî wîye herhalde nav dawiye dêje quro bi xwedê xwedê evê aka nîşancî navê wana hene yeqîn jarê Celîl in. Quro Celîl ke dê wele Celîl red ke dê du kurî wî hene her kurî wî jî dê gula wana vala naçe. Dê em dûrî vî pezî herin yoksa evana hertik me yekî vira sax bernadin. Me sax bernadin evana pezê xwe av didin gêrî dikişin pezê Azîza diçe ser avê. Tê diçe ser avê. Eva diçe ser avê tabî evana gê pecekî dîsa dûr dikevin. Evana çaxêk dûr dikevin herhalde yek ecemî ez texmîn dikim navda. Çaxê du qîçe gula berî şivana din pêj qeleşî dixin derbas dikin diwin. Emer Ahmed va dizvirin dûr va dengê gula dinêrin. Kuro Ahmedê kuro hele wa qeratî fêzê ra kişe ewa yeqîn direve pêz berjêr ke pezê wana. Kuro dê jî vira tu bê gula min bigêje wira. Ha Emerî zefî hesacî ye yanî got Nika hakikaten jî zirriyeta Emer matematikê de giş süper e. Gi doktorin, ağır ceza hakimîne, rektörün, savcîne. Go Emer ha senî senî go yê rehet xwe bigînê tiringa te yê. De bêşlî wî seberî wine, mayzer wine. Go de erge xwe bigînê wele kula me pê neketiye. Nakujim lê yalnız ez ê kimekî wî xim. Ça davêje milî dixe. Milî dixe evana tabî pêz jî xelas dikin. Eva Ahmed rokî devê sirê taş birin alışveriş kirûne emasa. Taş birin dercêtir gund tune wine. Ahmed çaxê diçe taş birinê işte çi lazim e bîne lê dinê re yekî milî pêçayî ye. Gêjê dê ya geçmişe milê te çi ye nas ke dizekî berê ye çetecikî berê ye. Dê Xwedê kurê te kuje tu nika nizanî milê min çi bûye. Ey Ahmedê wele dê me min gule avît milî xist eve ye. Ahmed ma kerda tê dêje emê kuro dê Emer law bira wele hal dirim hakaye. Aja te hêja eva şecerê da te mala kalo nivisî û ferho. Navê birî wî ji te got û bîra min çû dîsa yek heye. Evana go yalê me çamurliya wira merzelê gundê me jê re dêjin girê sêlê. Hemasa av rawiye. Cîkî vê merzela çêkin tune ye. Sewa wê ya merzelê Begê Gulîcewar Axa, merzelê Eleşref Begê gi birtine qolî kendê ber çiyê de hindane. Merzelê gundê me berê jî hema sa birine rex merzelê Azîza Qere Hacîliyê hindane. Bu hema sa ava erez basmış dikirê sewa wê ya merzel wira çê nedikirin. Ya da ava erez çekilmiş de got tepek hew ava erez çaxê basmış kirayê bile bu ha gulover serî wî tepî avê xwe nedigihandê ya got wê dera got get ey tepê hanê avê dayê kelîm ta sêlekî maye. Ya jî gotin girê sêlê ya girê sêlê çatanî dûdo jê re bêjin. Em wê sirê ber qereçî ne esis gundê me ew yasal bölge çaxê vedwe dest ecemekî dawiye. Ecemekî pir zorbeyê azgûn ye. Bu sada gamişî birê gamişî tê diçiriya û kesî newî wê de biçiya. Ya va çaçan rokî dewarê xinde wê de te ecem gazî çaçan dike dê ez sen bilmirsen buralar benim çaçan zengin senin babanındır. Ew çaçan xentera dikişîne hevde hev dixin. Çaçan biya yıkmışî erdê dike xentera wî dêst dikişîne dêje çaçan dê min nekuje. Soz dime te tu li ber de ez ê vî welatî terk im. Çaçan çaxê biya berde eva wî welatî terk dike çünke hê kesî wê rastê de milî milkî berjêr nekiriye. Azar dera çaxê bêxurî dimîne gel zaman gî zaman paşê doke doye yasax mintiqe yasax mintiqe ra doye gelîlê karkê me çewre axira çê dike. Ya çaçan çaxê dimire çaçan dê min vira girê sêlê hindin. Bira merzelên birwe. Î çaçanê kurê dûdû wira hindidin. Duka ha mezarlığa gundê me merzelê çaçan maçan daha tune ne. Em gele merzelan vedin hestî tê derdikerin. Em niza em merzelekî em be em bê em ê mexberekî vedin hestî derdikerin. Yani ewana yê berê ne qay bûne. Ya bo rewarek hew jê re digotin gornepişîk. Bo gornepişîkê qûmê dest pê dikir heta deşta rewanê rewanê çi mirîş teze hindana gornepişîk her kê derê ya wê şevê dihat ev miriya derd xist xwar. Eva xuşkeke Ferho heviye. Ferhoyê kalo. Eva cawan ye, xuşka wan ye, çaxê diçe rehma Xwedê hevana bêjin ki hecî şivan û ne biraw ne. Quro dê em ê îşev niweta merzelê xuşka xwe bigirin. Dibe ew gornepişîkê vê xuşka me ji derxe biwe bixe. Xuşka wan ji dilê wan de zehf delalî ye. Em gerekî nehêlin zerarê bide wê xuşka me delal. Dê miroz jî çi ye zehf lê hezkirine. Wextê diwe şev dibê em pezê xwe bine guherê nêzîkî girê sêlê em şev herin pez bine me herin em ê barê herin wira dikevine kuşiyê. Evanan serê xwe day dinin xew ra diçin. Ferho wextekê radiwe lê dinê re nîvê şevê ye. Tîne gazî ew dinê bike navê ew dîş pîrka min min re got bîra min çû çünke ona xalanê pîrka min in Ferho wana. Pîrka bavê min çaxê radiwe gazî birê xwe ke cake dişinmiş dibe koro dibe ez birê xwe ra bêjim yê bê birê min tenê newî biçiya. Helê deynî min kir ez xwe ra birim. Ema tenê radiwe çe girê sêlê. Wextek devî devî merzel dike lê dinê re wê rewareke spî hate berva merzel hat. Ama wê derê nav ceme darê gezê berê pirûne. Ben darekê rû dinê go pîka me anlatmış kir go gotiye eyne miçanî kudikeke deva ye. Eyne kutika deva. Çîle qerqaş ye. Heva tê merzelê xuşka vana vede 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 hetanî nîvê bedena xwe keve merzel. Ferho wira anîden direve doçka wê ya destê duwanî de nahêle kelê dexê xentera xwe didê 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 qut qutî dike dikuje. Avê şûn ve kaş dike derdixe dihêle tê nav pês. Sêjî birî ra doye gayîkê kuro ferho kuro ferho dê çi bidê kuro ra dê teyî nika gornepişîkê hat xuşka me xwar. Îmê mala te avayî dê ez êvarê çû min gornepişîk kuşt ez hatim. Kuro de her edel te kul kultiya xwe nevere ber vê her ez te tenê çû kuşt kuro dê ram herin. Tênê merze lê nirin heqeten jî wira kuştiye. Post dikin. Yalnız bu bîneke keta wî memleketî bu insana îşê meha ew deşta terk kir. Cayê dine beg beg dê postê bira bişînin ez bûnim postê dişidûne beg ferho ra şûrekî paltokî dişîne. A daha rewar jî miriyan da xwe eway şaka wê derê çêdiye. Ha go gotiye eyne mîsanî kutka deva. Eyne gotiye mînanî kutka deva wî ye. Gotiye yalnız çî bin qerqaş ye. Gotiye hetanî wana ewa kuşt wana miriyê wê deştê gi xwarin. Ew wextê wana kuşt daha wê şûn da ew ê mirî mirî miriyê kesî zerar nedî. Wana jî ferqo lê dixist kuze.